Başama Bejel Tubajari Kurdistanê nehatine çêkirin. Her ku çiqa sehewldan hebêjî hemû festîvalên me, hemû konserên me, hemû lîstikê me yê şanoyê bi qedexeya min re bi astengiya re rûbirû dibînin. Wê hema bêje roj hûn heye ku li ser hunermendê me li ser xebatkarê qada çandê êriş pêk nayê, bin çavkirin, girtin pêk nayê. Ji ber vê ye di hêla çandî de, di hêla hunerî de gelek zext hene li ser vê qadê. و دمك درجة كو وقت قاد أمني قارن شالكي خو بيش بخن Happy